Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bi rastî şer aliyê cîhanê de însan îro li vê dera hazirin amade bûne. Ê Müslüman, ê xeyrê Müslüman, ê rengê wan, fikrê wan cuda cuda însan hatine cem hevdû. Armanc û gaya wan tek ev heye ku ev fîloya geştiya bigihîje Xezzê, alîkarî bigihîne Xezzê ew muqataa îro ser Xezzê tê kirin serê terefê Siyonîsta û ev bê şikandin. Ez wê baweriyê de me dewletê alema cîhanê li vê çêkê xwedî dernakevin. Li vê zulma li Filistînan dikeve li ehlê Xezzê xwedî dernakevin. Bi zimane bi tenê xeber didin. Van însanê ku ana top bûne hinek ji hinek dewletan e û temamê wan sivîl in. Sîlaha wan tune, quweta wan tune, bi tenê ew in. Bi nefsa xwe ketine vê rê. Ez bawer însanê samîmî ne, ev samîyeta wan jî înşellah ê bi ser keve. Yanî ev geştî înşellah ê bigihîjin Xezzê û Xezze ê alîkarî bigihîjê.